Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Kantona Kobanî yekemîn civîna xwe ya sê mehîn piştî rizgarbûna bajarê Kobanî li dar xist û tê de li ser karê xwe yê di sê mehên borî de rawestiya û yek ji aliyên ku di civînê de hatibû gotûbêjkirin karê şarederiya Kobanî û xizmetwazariyên wê bûn. Di piştî rizgarkirinê li ser milê me xebatê girîng çêbû. Yek jê paqijiya kolanê Kobanê bû, di du jê rakirina cinaza bû, sisê jê me kariba av dîsa di riya agirkuja re û vêxistina cenetora de çawa av bi gel gihanda. Em bibêjin hîn di çêkirinê wê de nan hate dewrê. Me em çawa vî nanî gel roj roj pir bû wekî hûn jî di Kobanê jiyan dikin. Hejmarê me niha îro giştî em heya 20 ton ar dikine nan. Ji xizmetwezariyên ku Desteya Çandiniyê di Rêveberiya Kantona Kobanî de di sê mehên borî de ji xelkê re pêşkêş kiribûn, piştgiriya çandiniyê di riya peydakirina sûtemeniyê ji xelkê re bi nirxekî ji bazarê erzantir bû. A yekemîn ku mazot gerek e ku em çandiniya xwe yê seyfê bikin a pêşerojê havînê keskayî cemî el xwe re yanî keskayî gişkî me anî yardima mê wan re a yekemîn me Got mazot gazîca mazotê kirin ku çikî bayê. Em rabûn mazot me niha ji Tirkiyê kirî bi 350 hatî. Em niha me ke yanî se'ra teşcî'î didine wan bi du sed kat. Du sed kat didine wan bo ku keskayê xwe biçînin ji gelê xwe re. Her wiha di warê peydakirina pêdiviyên jiyanê yên sereke de Desteya Aborî û Bazirganiyê karê bazirganan hêsan dike û bac û gumrigê ji wan nastîne û sûtemeniyê ji mazot û benzîn û gazê ji Bakurê Kurdistanê derbasî Kobanî dike. Ê di niha di xizmet de da me kanibû temînatê heyetê niha em emin bikin mazot ne bînin biemînin li vir cerê gazê me anî li vir em niha bi sarekî kêmayî bidin tekalîf çi li ser me dikelifin em wê didin. Me cam anîne. Çîmento me taleb kirin, ticarê me ji me dixwazin ku bînin em didin wan. Niha me em kîjan dixwaze di aliyê bazirganiyê de xizmet kê tê cem me em çi ji me dixwaze em wan tînin ji keskayî tînin, ji mewad xîzayî tînin. Desteya Perwerdeyê jî piştî rizgarbûna bajarê Kobanî ta vê demê Proseya xwendin û perwerdeyê bi rê xistiye û bi hezaran xwendekar vegerandine dibistanan û li gorî derfetên di dest de alîkariya mamoste û xwendekaran dike. Biryara me me dest bi mektebekê kir. Me dî hecmak yanî êrişek zaryan ser me hebû û pir. Pê re me mektebeke di vekir. Niha sê mekteb in. Hêjmarê tulaban bi du focan e li va her sê mekteban di bajêr dorê 4000 e û mamosteyê me gî alîkar bûn jor 200 mamosteyê me gî vana daketin. Di civîna Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Kantona Kobanî de karê hemî desteyên encûmenê yên din jî wekî desteyên hindirî û peywendiyên derva, çand û huner û jinê jî hatibûn gotûbêjkirin. Di dema êrîşa rêxistina DAIŞ'ê de li ser Kobanî, karê piraniya komîteyên Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Kantona Kobanî rawestiyabû. Lê piştî rizgarbûna bajarê Kobanî û derbasbûna sê mehan, hemî komîte vegeriyane karê xwe û ev yekemîn civata Encûmena Cîbicîkar e ku di vê astê de li dar dikeve.